Bi helkeftina bîranîna 26 salvegera koçbarkirina hunermendê mezin Mihemed Şêxo, Sentera Mihemed Şêxo ya Rewşenbîrî û Civakî ya bi ser Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ve ya li Kampa Domîz, ahengek vê helkeftê li hola kongira li dar xist. Bi beşdarbûna hejmarek ji xelkên Rojavayê Kurdistanê yên li Kampa Domîz û Faydê War City û çendîn hunermend û helbestvanên Kurdê Rojava û birayê Xwedê jê razî hunermend Beha Şêxo û tê de gotina binemalê hat pêşkêşkirin ji aliyê birayê wî ve hunermend Beha Şêxo û tê de li ser jiyana Mihemed Şêxo axivî û çend stranên Mihemed Şêxo hatin pêşkêşkirin ji aliyên çend hunermendê Rojavayê Kurdistanê. Ez dengê Mihemed Şêxoyê nemir hunermendê hêja sembola Rojava ez spasiya Kenala Arik dikim. Em wekû Senterê Mihemed Şêxoyê Rewşenbîrî û Civakî ya ser bi Dezgayê Xêrxwazê Barzanî ve me dît ku erkê me ye bere ku hunermendekî mezin wekî Mihemed Şêxo em bîreweriya koça dawî sax bikin ji bo wî. Ji ber ku Mihemed Şêxo nimûnekî ji Rojava ye taybet e. Hem hunermend e hem pêşmerge ye. Takekî ji Rojava bi hêz û senger e ku keltûr û mêjû û dîroka kurdî xemiland ji bo Rojava. Mihemed Şêxo yek ji wan hunermenda bû yên ku rolekê gelekê giring heye di stranên neteweyî û şoreşgerî de. Mîna strana Em hemî pêşmergey ne, pêşkevin em serferaz în miletê kurdî. Bi guman tê de nîne em çend behsê xebata hunermendekê wekî Mihemed Şêxo bikeyn her yakê me. Ku yek ji wan hunermendan ye ku gelek xizmeta strana kurdî kirî, hêvî û umêd me wan em bişên xizmeta ku bijîk pêşkêşî giyanê wê bikeyn. Ehmed Şêxo şexsekî netewî bû û miletperwerî bû ji ewil ve û hunermendkî ji miletê xwe re bû û xwe da rix miletê xwe. Di wê hîna ku Mihemed Şêxo stranê xwe digotin, mehzûr bû li cem hikûmeta Sûrî û li cem emnê Sûrî yanî kurmancî stran memnû bû. Sersaxiyê em ji malbata wî û birayê wî Mihemed Baha Şêxo re em dişînin. Mihemed Şêxo her dimînî sax, madem miletê Kurd sax e wê her dimînî dilê me de. Hemî azara em ê bîranîna wî şiyar bikin û wî bi cî bînin înşellah. Hêjayek wan bi bîr bînin ku hunermend Mihemed Şêxo gelek cara tûjî astenga bûye û hatiye zindankirin ji aliyên rejîmê dadîker û herwiha hatiye dûrkirin ji bajarê wî li ser stranên wî yê netewî. Cemîl Osê, Ark, Kampa Domîz.